كبرين بير حوجان ببويرين لدردورا وان دقومن بگيان دبن بهيس دبن. دهم بيزا وان ده بهنا اوينا جوانان بشارتيه. ده نخشا وان ده هاتيه هوناندن تنديا ديروكا وان. بوی آوایی بونه کلها باجارکی و پارێزوانên وڵاتێکی. هەنجاران کلها لەسەرێ کاشێکی دەبە سەبرا مرۆڤ و ستارگەهاوی. دە دیرۆکێدە ji بۆ پاراستنا باژار و وەلاتان تێنە ئاواکردن. لێبەلێ ئەو دیرۆکێ بخۆژی دپارێزن. یەک ji wan parêzvanên dîrokê jî keleha xarpêtê ye. کلها خارپێتێ ئانکۆیا عەلعەزیزێ بەریە زاینێ di sedeya heştan de ji aliyê qiraliya ûrartuyan ve hatiye avakirin. Bi destguherîna şaristaniyan a li bajêr mazobaniya gelek şaristaniyan kiriye. Navê hin ji wan şaristaniyan Roma, Sasanî, Bîzansî û Ebbasî ne. Keleha kevnar bi qasî 10 kîlometroyan dorî navenda bajarê Xarpêtê ye. Geştyarên ku têne serdana bajêr berî her tiştî berê xwe didin keleha Xarpêtê. Hem dîroka kelehê balê dikişîne ser xwe, hem jî cihê ku keleh li ser hatiye avakirin, cihekî xweş e ku tevahiya bajarê Xarpêtê ji wê derê xuya dike. دو بەشên kelehê hene, keleha navîn û sûrên derveyî. Di mîmariya kelehê de planeke çargoşeyî heye. Di kelehê de her wiha odeyên ku ji zinaran hatine qewartin hene. Gelek beşên kelehê hene, lê hin ji van beşên kelehê bi çi armancê hatine çêkirin nayê zanîn. Her wiha darbxane, ambar, sarincên avê hene di nava kelehê de. Li gel ku keleh gelek caran hatiye nûkirin jî sûrên derveyî hilweşiyan e û piraniya wan negeştine rojan me. Ji aliyê cihê ku lê hatiye avakirin ve xwedî cihekî giring e. Ji ber vê taybetmendiya xwe di dîrokê de desteserkirina wê zehmet bûye ji bo şaristaniyan. Ji ber ku cihê wê girîng û qayîm e jî bi şerên dijwar re rûbirû maye.
بپرانی د دربارê dîrokê de çîrokên efsanewî têne gotin. Carnan rastiyê dibêjin, carnan jî çîrok di nava gel de geriyaye û goşt û hestî bûye. Rast an jî derew ew çîrok dibe ya wî bajarî, an jî ya wê bermahiyê. Di derbarê geliha Xarpêtê de jî çend çîrokên efsanewî têne gotin. Ji ber çîrokeke derbarê geliha Xarpêtê de navê wê wekî geliha şîr jî tê zanîn. Li gorî çîroka wê ya balkêş, wextê hîmên gelihê têne avêtin, ava bajêr diçike û bajar bê av dimîne. Lêbelê diviya gêliyek berê gêliyekê dîwarên gelihê bilind bibin û avakirina wê bidawî bibe. Heman salê berova jî tunebûna avê şîrê ajalan bi bereket dibe. Desthilatdarê wê serdemê ji derdorê re radgihîne ku ji bo qedandina gelihê ji dêvla avê şîr bikarbînin. Heywan têne dotin û şîrê wan bi ser xercê de dikin. Xerca xwe bi şîr amade dikin û avakirina gelihê bidawî dibe.
لگوری چیروکەکەدن ئادەرباری کەلهێدە تێگوتن و گەلە کۆریدۆرین کەلهێ هەبوونە. د کۆریدۆرەکە وێدە ژنەکە بەدە و دژیە. لێژبەرگ و ژن بە ئەفسوون بوو د کۆشکا زێرین ئاک و ژوێرە هاتبوو ئاواکردە دخەو دەبووتم. ئەو ژن ساڵێ جارێکی هشیار دەبە و دبێژە گەلەها شیر هەلوەشیایە گەلۆ کرکên hêstiran çêbûne gelo, li cihê hemama robarê ba digobile gelo, piştî van pirsan dike dîsa dixew ve diçe û salekê dixew de dimîne. Dibêjin heke bersiva pirsa jinê erê bane dê xarpêt hilweşiyaye û roja qiyametê bihate. Dedemên ji hev cuda de li kelehê nûkirin ango restorasyon hatine kirin. Lê mixabin di nûkirinan de têra xwe hestiyar tevnegeriyane. Piştî qedandina her restorasyonekê keleh wekî avahiyeke ji rêzê maye. Di nava beşa ku qed nehatiye nûkirin û ya hatî nûkirin de ji aliyê dîtbariyê ve cudahiyeke mezin çêbûye. Di bermahiya kevnar de gelek beşên ku nehatine keşifkirin hene. Ji ber wê yekê kolanên arkeolojîk tim li aliyên wê yên ji hev cuda didomin. Di kolanên arkeolojîk de bi qasî 10,000 tiştên ji heyamên berê mane hatine dîtin. Cilên leşkerî, firaxên mutfexê, kelûpelên tibbî, serikên tîran û gelek cûre tiştên din hatine dîtin. Tê hêvîkirin ku tiştên di kolana arkeolojîk de hatine dîtin, di demeke nêz de di muzeyekê de bêne pêşandan.
بە چیرۆک و دیرۆکە خۆیان باڵکێش کە لەها خار پێتێ لەگەل هەموو دەربێن ji شەران خواریژی بە هەموو هەیبەتا خوێ لەسەر سەرێ باژێر سڵاوێ دەدا ڕۆژامە هەم ji ber میماریە wê hem jî ji ber nepeniyên wê nehatine aşkerekirin mirovahî careke din berê xwe dide کە لەها خار پێتێ